Tiştî ku bi dawî hatina rêxistina Daişê ya terorîst li Sûriyê hate ragihandin, di navbera her dem û demekê de êrişîn cuda li parêzgeha Dêre Zorê û dever nedin ji aliyê wê rêxistinê ve tên encam dan. Ku ew yek tê wê wa teyê ku hîn şaneyên veşartî ji rêxistina Daişê di Sûriyê de hene. Kovara Emerîkî ya bi navê Forîn Polîsî gotarek di vê derbarê de belav kir û tê da got piştî çend hefteyan ji ragihandina bi dawî hatina rêxistina Daişê wê rêxistinê careke din li başûrê Sûriyê xwe daye heve û hêzên xwe jî kom kirine. Kovara navbirî di gotara xwe de li ser zarê hin jêderên çavdêr dibêje ku hejmarek jê terorîstên Daişê diriya biyabanê re ji bajarokê Baxûz ji bo çiyayên Safa li rojhilatê devera Swêdê li başûrê Sûriyê bi qaçaxî hatin revandin û li gorî zanyariyan ku hejmara wan li wê deverê di demanha de zêdetir ji 1500 terorîstî ye. Pirraniya wan bi rengekî baş çekdar kirîne. Her li gorî heman gotarê ku rejîma Esed û Rûsya guman dikin ku şaneyên Daişê li nava kampa Rukban ya Hevsînorî bi Ordunê re jî hebin û serbar kir ku rêxistina Daişê li başûrê Sûriyê careke din nikare bibe rêxistineke berfereh. Lê belê ew bi rengekî stratejî xwejnûva kom dike. Metirsiya wê yekê li ser Sûriyê û hêzên Emerîkî di Sûriyê de heye. Gotarê balkişande ser û got ku ragihandina Serokê Amerîka Donald Trump bi ji navbirina temamî ya Daişê ji Sûriyê bi tenê gotine û dur jê rastîzmê ye. Kovara Emerîkî dawî bi gotara xwe anî û got karîbûna Daişê ku li başûrê Sûriyê bimîne bi rejîma Sûriyê û Îranê re girê daye ji ber ku ew dever dibin kontrola wan da ye û her du aliyî jî dixwazin ku wê rêxistinê ji bo tirsandina kêmîneyên Mesîhî û Durzî bikarbîne ta ku wan neçar bikin ku berê xwe bidin rejîmê û daxwaza parastinê ji rejîma Esed bikin.